Şandeke Nivîsgeha Mesrûr Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, bi serokatiya Farûq Yûsif, berpirsê Komîteya Navçeya Faydê û hejmarek kadirên komîteyî û Hacî Kalo, berpirsê Rêxistina Duhok Faydê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, roja pênşema borî seredana şîn û malên herdu şehîdên pêşmergeyên Leşkerê Roj, Smaîl Osman û Hemdî Cabir kir. Pirs û serxweşiyên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî gihanda malbat û kesûkarên serbilindên herdu şehîdan. Roja Çarşemê li navçeya Akrê ya Herêma Kurdistanê di encama teqîna bombeyeke çandî de ji aliyê PKK'ê ve herdu pêşmergeyên Leşkerê Roj şehîd bûn û hejmarek pêşmergeyên din birîndar bûn.